Ji bernamê nêzîktir ji bajarê Duhoka Rengîn rêz û silavê taybet xwe. Duhoka Rengîn yanî tijî reng, tijî huner û hunermend. Huner ew cîhana geleka mezin û berfireh. Rengê geleka bi zehmet bi tu cihekê taybet bi xwe di nava vê cîhana berfireh de bibînî êdî diyar bî rengekê taybet hebit. Taybetî jî rengê ji bo afretê ji bo keçê du cara bi zehmettir bit. Bes em ji bîr nekîn ev milete û ev zimane xwedan dengên gelekên taybet bîne ku ew denge heta nû kes jî zindî ne. Gulbihar, Eyşa Şan, Miryem Xan. Vî serdemî de dengên hosayên taybet me hene. Bes ya baştir ew e tu li cihekê hosa bi taybetî jî di nava hunerî de bi rêkeka akademî hunerî fêr bibî û vî hunerî pêşkêş bikî. Ev rike hunermendek, mamostayek, şarezayek di warê dengî de em dê xwe nizîkî jiyana wî bikîn ama da dest pê bikîn. Hewayê bikêşe ket zikê xwe de berde. Kêşe. Destê te bigihine serê tibilê dê te. Û hewayê bikêşe û çend hewa te heye dê dîf vê hêzê rabiye ve heta ku tu rast bî ku hewayê te jî nemabî. Yek, du, sê. Hu. Hu ji pişt min bîne. Okey sehet xweş. Xêratî serçava. Trafiklayet qerebalix Ne ne em te xiyab nakin. To êra trombêlê pencer em çî nekast. Ruhsete bî me dersê. Ew hicetê talaba ne bes yê dibû era bêjin. Gelek spas bi tamam usta. Me me dersa we qet'e kir. Bes bo ez jî hez dikim gel wan talaba. Wala tu jî çê beşdar bî çünkü ev rahênane bo hemî kesan e. Yani ez dengê min jî baş bit. Bo hemî kesan e. Baş e rêk. Bo bo jiyanê hemiyê dengî te di baş bit. Hema bi dengî û mamosta Şirîn Heqî bica em jiyana wê hema dest pê bikin. Yalla do kerem. Yalla. Tê berevî henasê bikêşe. Ne ne xelet e. Ket nav zikê xwe de. Kan kêşin. Tu dibînî milet qutabiyekên bilind bin. Ah. Henasê biket nav zikê xwe de. Berdewam. Tamam. Yala da berekê destê te da bez bi dengî wî hestî bide min tu gelek hêlê tavê jî. Tî. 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 Hêşta? Okey, ew gelek bîr me habû. Mamosta em şivanê hatîne derê keşa hewayê xweş e. Rast e. Te jî wisa xwe zer kirî. Ya tu heş rengê zerî dikî. Wala sosfa bû. Sosfa bî. Huner û bibiye yani rahênera dengî û mamosta li peymangehê. Heza te bî yan jî hema te dît boşayiyeka di vî mecalî de heye biçet nav de baş e. Ev xwe her sêka pêk ve em kom bikin her serheldanek tune ya bihey ew jî ji muzîkê dest pê kir. Bes min dît ku valahiyeke gelek ku mezin heye û me her nînin jî ku di barê dengî de kar bikin wek rahêner. Çunke eger sekênê di Rojhelata naverast û sekêne xerbî hemî ev ev tiştê heye yanî hunerekê yê hemî dizanin wê rewşenbîriyê. Tenê nav me de nîne. Vêca min fer dît ku ez jî bi me ew kes e. Bo çi opera? Opera. Şiyaneka mezin ya dengî pê divê. Rast bêj. Opera ez şên bêjim ku hunerekî degmen e û hemî kesa jî dibît ew şiyane ne bît xwe di nav vî hunerî de bînît. Vêca ez jî çên bêjim me de ku min gelek sal yê ji jiyê xwe terxan kirîn heta ku ez ev rûke bişim bijim ez şêm wî hunerî encam bidim. Û tu neya peşîmanî? Mesela ew hemî sala te dayîne vî hunerî? Ne ne çunku bîtin ez niho ya hindekara dikem hizra 10 salê dî dikem şinî bêjim ev e bû. Demê li 2007 û 8 min şûlê li ser xwe dikir bû karê operayê min hizra ev rû dikir. 2007? Ez 2005 çûme peymangehê 2007 min dest pê kir ez çûme di nav mecalê operayê û dengî û û min xwe ava kir heta ku nûke. Mal, rêgirî? Civak giştî her yanî çi tiştê nî bihête di hebûnê de rêgiriyê lê digirin. Çimku civakê me pitir em şin bîjin civakekê nêr e. Yanî pitir zalamî. Ev ê diya xwe ya heyî. Bes ez bi xwe dibêjim tu jî pîçekî digel civakê here bila pîçek ew jî dîf te bihêt. Bo nimûne berî deh Pêngav ew jî pêngavekê û. Bo nimûne berî deh sala min şiya bihêm. Bes civakê min hingî bît gelek girtîtir bû. Min xwe girt bes di wê girtinê de ne min dest berdan min xwe ava kir pitir. Boçî ev roke wextê ez têm da civak teqebila min biket. Nuke rêk ya xweştir e bo afretê? Gelek xweştir e gelek. Rahênera dengî. Bele. Êşta eve vêca hêşta ji operayê renge bo xelkî. Nîtir bît. Nîtir bit. Belê çunku hindî wana gulê bûy rahênera werzişê rahênera ka her karek bît ya dengî hizir diken deng timî stran gotine. Seger em bêyîne naverokê cîhaneke gelek mezin ku hunerekê hunerê dengiyê cuda ye. Hemî kes pê divî vî tiştî ne çunku min gelek bêjim ji bilî qutabiyet min evê ku ez Wanê bû dibêjim. Min qutabî hene arîşê henasedanê tên yan dengê wî yê kêm e yan zîd axivîtin seyterê kontrolê. Nexweşiyê dengî heme heme yê tên. Yanî hindek ku hey axivtina wî bû ta nexweş e belkû tu dîv biçî ew nizanî di sehkeyê belkî tona dengê wî ew a pê tavît ya îs'ac e bo nimûne ça tu çipka avê berdey du sê saeta îs'ac bû te jî çi çunku nefsî dengî ye. Bes heke pîçekê guherînek tê dabî dê pîçekê tu jî Hosa yanî divêt înan û birnê dengê xwe da bike çunku pireke di navbeyna te Yanî hebîne meselen dengê wan ê neşoz bi tat bine defwe. Yê heyê me hebûne ku kesê di asayî bûn dengê wî dibêjîtin dewrûber dibêjin dengê te îs'ac e. Oho. Evê ci ew e meselen rahênanê ti silema yê ti hinde rahênan hene me em digel encam deyn ku fêri dibît şinî şiyanê di xwe zanît ku tişê ser toneka dijî bêjîtin. Stranbêj hene bêne defa bêjin Stranbêj dengî hîn bidinê. Stranbêj me yê tên bes hin cara nevê ew ew arîşe me ya hey li vêrê ku heku dibêjin ez xwe nademe bivî ez xwe yê heyn çunku hin cara ew dizanî tiştekê jêkê me bes nizanî çi ye dihê te defa rahênerî ew dê te înî te derê ka ka tu kar bi kîj cihî dikey şiyana te ev cih heye jî vêca wî cihî lê deyne karî û Ev babet e. Te got stranbêj û hunermend heyîn xwe nadine bi kesê. Tu ew çayî bû hindê? Ne ne ez yanî normal. Ez xwe nadime bi hemiya. Ne bawer ke zanî cîhana hunerî çênabî tu bijî ez min kesê dîn. Çunku huner pêşkeftin e. Keş û hewayê xweş e. Gelek. Wela vêriya xweş e û hemî huner e bes piyaseka nav dihokê em nekîn. Dirist e. Hindek beşek dî jiyana te jî. Serçava dihoka me jî bibînin. Dihokê jî bibînin. Tu gelek bi xêr hatî mamosta Şirin. Gelek Cem bijne te bi xêr spas. hatî yan tu dibijim ev carê. Xwedê ez dibijim ev xêr hatim bes tu ji her kurê dihokê. Em her de bi xêr hatin. E, hema hema tu ji kîra Kurdistanê hat bê bi xêr Hema hatî. dirust e. Kurdistana me hemiya ye. Tu piyaset nav dihokê de kî yan jî her tu dewamê û Rahênaritiya dengî û şûlî vemjînî. Wek seware ku bi seware bê mu biçim ez têm û çim wekî her kesekê di nav dihûkê da jî. Çi seware te heye? Pîkem e. Tu cidî dibêjî? Pîkem pîkem. Hakî wê. Bu tu cûtyariyê felahî jî dikî. Ez ez çime gundî jî bînerêt min evêt mutabi'êt min êt sosyalê dizanin. Oho! Yani pîkemê dihokê heta Amêdiyê. Heta Amêdiyê, heta berî Amêdiyê, çîne nav çem û reza. Wallah efiye. Min yani ez her jiyana pitir ya heku dibêjin ya gunda dikem. Ya gundî ji ber çi? Nizanim bît keyfa me siruştî têt nav siruştî de. Yani nûke heke de du helbijartina bide em bêjî em şirîn. Ev e ciheke yê fûl xeyalî ye. Ev e ciheke yê fûl siruştî ye dibêjim me de diçime nav siruştî de. Rastî siruş xweştir e. Te mesela behs ser mesela kolana. Xelkê Duhokê dibêjin kolanî ev ê gele digerin. Kolanî. Tu ji wan ev ê gele li mal dimînin an kolanî? Ez wekî ku biçime mala van ena kolanî me bes ez heş mirovayîtiyê mirovaniyê dikem yanî ser mirovê xwe ve biçim. Bes ne hema rojanê min min demjimêrê heyn werzişê dikem. Û demjimêr min ê teyîn heger karê stûdyo hebît yan yê hunerê min Spêdeya çi werzişê? Spêdeya nûke dewam e. Bes heyke ez bizanim bihên vedan min a hey û êvarî min çalakiyek hebît karek hebît ez spêdeya çima werzişê. Yanî vêtin demjimêrek werzişê me hebît ez a fêr bûyim. Hero. A hero. Îla şûlek tiştek hebî nisaxiyek hebît wer. Buhara pitir kîş rengî tu hejit kî bû cilko? Ez Bihra pitir min cir'eta heyî hemî rengo bikemî çunkî gelek cira hindekî Zereq were. Ne zereq were gelek cira mesela yekî hey heş sorî diket bes cir'et nîne li ber biket. Tu gel mal ez vê carê biçime vê ca te û mamosta Dîdar. Dîdarî. Hîn her du li yek cî jî dewam dikin û li mal jî hînê pêk ve. Bele. Xweş e an ne xweş e? Normal e bûm çunku ez a fêr bûyim ev he gelek ji mêje ez dîdarî diniyas. Yanî ca giyanê hevalîniyê nav me de bilî ku ku heyata zewcî. Û heke bijin nexweştirîn sal di jiyana te de? 97. 97? Bû? Ji ber çunku em xêzanek bûn maleka biçîk me hebû. Ew male hate pîçkirin. Bordûman? Belê. Ew mala hema nema? Ne. Çi tiştekî wî wextî li bîra te ye? Bêhn. Bêhna top û agirî heta nû kejî? Temenê te wî gavkê çend sal bî? Şeş. Jara terbere tiştekî hosa bikiye berhemek bi dengê xwe pêşkêş kî em ew nexweşiyê di jiyana xwe de te dîtî. Ne. Çunku min gote dest miroveke erênî me min min evê di wê nexweşiyê demek hese yanî were sehkevî tiştî. Û gelek gelek malê Kurda jî yanî eva bi serî hatîş egerê bordûmanê dilê dayikaya Sultîn zarokê telayna bêxwedan. Em Kurd în şansê me ev ye. Bes heke min gotî bêhnek heta nûke yanî hin cur ez çime ciha wextê bêhn bêhneke heye wextê ew bêhne tê te min nexweş heba min yanî bîra min tê te gelek dîmena. Ku 2005 û şeş û heftê û heta dehê ev e ev ew cih hebû ev ê ew li cor min ser vî de pêşanoyê zanî ka min çi şiyan hene. Piştî bû te diyar bî ku te şiyanê teyne. Çi rêgirî nebîne heta nûke? Heta nûke? Şilayê dewrûbera ve û xelkî û kesan. Her kes, her çi lazim. Ne. Ha. Ya ji min ve heke tu rêkên dirist û hêdî hêdî pêngavê xwe pavêyî rêgirî nahên. Bi hemî şûla tu hêdî hêdî pêngava tavêyî yan bes? Çunku ez Bo taybet karê min ê hunerî. Ez hêdî hêdî pêngava tavim çunku ez gelek hizir tê de dikem berî pêngavê pavim û dibî jî ew tişte eger bîtin ku ez kar dikem ku dengê xwe bi kar tînim bo xizmetekê ne ku bi kar tînim wextê dibin bo şohretekê ku ez baz dam li dîv. Kî kî pişta te yê harîkariya te dikit biryardanê de? Zan vî karî bikim an ne, biçime vî cihî an ne, vî berhemî pêşkêş bikim. Harîkar ekîd ewlî mirov e. Ka tu çend xwe tu wî tiştî de dibînî çunku. Heke me behsê bobetekê kir, raman jî me hizra tê de kirî. Çi pê navê her dê pisyara mal key ku bûçûna te çi ye. Çunku her car her car her kesê biryarê bide bît biryara day jî ka e yan ne bes her pêtivî. Bes Soranî dilên pirse xesû. Yanê ya xwe biryara day bes hema dibêjtê be. Ya te hosa yan jî tu biryarê wextê mesela ji êkî werdigirî. Ya min hosa nîne ez biryarê dem bes hin cara ez pêtivî bûçûna jî dim. Ez dîsa vegerime ve 2005ê. Belê. Ewil stran çi bî te li vê dê gotî? 2005 û şeşê ez gel hemî hevalê xwe wek kors bûm û ser stêcî û komê stranê kurdî û ew me pêşkêş kirin. 2007ê ku strana tagê kesî min got li vî cihî. Bizav vîrê? Belê. Çi stranek vî? Strana Wereve bû 2007ê bû. Wereve? Belê. Ya kê? Peyv û awazê Şaban Silêmanî bû û karê mamosta Îhsan Mîkaîlî bû. Min silav bo her du mamosta hene. Silavê me taybet. Ekîd gotin û pêşkêş kirin. Biçine wî wextî wereveyekê nû ke pêşkêş kir. Ez bi te ji kuplet nîvê dest pê kim. Ger nehê ka bêje ez çi bikim Janê eşqê çawan derman kem Ger nehê ka bêje ez çi bikem Janê eşqê çawan bêdeng kem. Sal hatin û sal çûn hêj ezal hîviya te were ve lawê min dê were ev e bû. Maşallah. Çi tiştek wel te dikir tu neo diyar bî bes dengê te ê Wek şikil. Berguhêd mirovî bû. E. Yanî ev denge berguhê de ketiye. E. Ev denge bîra min tê her berbelav bû bû gelek yanî ez çim bijim wekî trendekê lê hat bû vica hingî modela bluetooth bû yekî bû yekî firêd kirin. Yanî gelek kes bi rexme vebûn do êk bit ev e filan e. Kesê navê min nedigot nadizanî. Navê hindek hunermenda digotin. Min nedihêla min digot bila şiklê min e derkevî. Bû. Berî ev ez behs dikim berî 17 sala ye wisa. Hingî civakê me gelek girtîtir bû yanî hek û keman bi milê min ve û ez hatime peymangehê bî tirêkê de çend telîq û ev dihatin. Dengê min ê nexweş e gela cara ez mal gel xwe strana dibêjim qerebalixê bi xwe dirist kim. Tu jî wisa yî meselen gel xwe strana dibêjî sarê de pîke pa xwe de pîke. Mal. Pîke me de neşo ez cankî gelek li Li mal? Ez bi xwe dibêjim. Ez bi xwe çawa dibêjim? Tecrîbot gel dengê xwe dikim yanî meselen çend tu şûl bikey pêş biçî divêtin her tu mumarisê bikî yanî gelek ciro ez derînim tiştekî bêjim ez xwe di xeletiya ji xwe în me der ka vêrê rast dibe ke vêrê hil bike. Sê xala ke ez bijim te dîfê şarazoya te heye ez bijim meselen heke yekî vê dengê wî xweş bû divêt bikit sê xala. Çi bikîn? Ku dengê wî xweş bibî. Xala êkê ew behreyek e ku digel afirandina her kesekî dengxweşî jî ya pê day. Divêt ew hebîtin ekîd. Xala duwê divêt bi xwe staylekî jê bigirî taybet wî ve. Çunku eger stayl jê gir dê ev xwe zanîtin ka qudratê wî çi ne. Yanî çi rasteyek bûye nekî ne mesela bêje tiştê tîj nexwe, tirşî nexwe, nizanim. Ev xwe hemî kes neşîne xwe dê her xwin bes pa tesîra xwe ya hey. Tesîra xwe ya hindek bên bixwe dengê te xweş bît bûçî çunku hindî dixotin wekî vêra wî wekî pencê lê têt. Yanî dê bêjîtin hest bi êşanê neket bes demê xilas dibît û tu sehke erazê tu bît. Çunku ev weterê sadî gerek hesas in. Vê tu çavê xwe bideyê tirşatî û ev e tu dizanî yanî tirşa tijadî bikevîte ser destê mirovî belkî solatiyê perda diket xurandinê. Ji pekê ser cihekê nazik bît. Av ji hemî baştir e. Av. Av û elkî bi xwe ji ber ku elik gelek tifê zêde diket. Bînin av û elka bi me bînin. Her rutubata di vêrê de heye. Wexta em behsê hunerê dikîn yanî cîhaneka berfireh. Belê. Taybetî jî vê tu tisekê taybet pêşkêş dikî bigihte hemî cîhanê. Tistekî wisa te hebîye? Wek deng belê ku di filmê derhêner Hogir Hirûrî de ku min rêz û silav bo hene. Rêz û silav. Wek deng ez beşdar bibûm di nav kujiyeka filmê wî de ku ew filme nûkê bîye ez bijim mulkê cîhanê û 16 xelat û heker zêdetir jî niho ne wergirt bin. Ew êkî ji wekara bû û Dengê te jî beşdar e bi destxistina van xelatan. Belê spasî ve destxweşî jî gelek bû min hatin ji layê ka her çi cihê cîhanê geriya bît ku Çi tiştek bi dengê te bî? Stran, stran pêgotinê di filmî ku Pêgotin. Belê. Pêgotin jî ez bêjim hin cara bi dengî ez şêm bibime ekter jî. Yanî dengê xwe tu dişê bibî cihê ekterekî bigirî. Babetekî wisa bû û spas jî bo hemî kesa ev ê cîhanî ev ê destxweşî hinartîn gel derhênerê Kurd Hogir Hirorî. Min gelek got. Te kêm got. Vêca vê carê tu operayekê bêje. Temam. Pi l'aria fresca pariggiana vesta Che bella cosa na jurnata 'e sole. O sole mio sta fronte a te, sta fronte a te, sta fronte a te. Sta Û li hindavî Duhokê keşûhewayekê Gelekê sar. Tu zêdetir heş sarmayê dikî yan germayê? Havînê yan zivistan? Heke tu be rastî ez heş payîzê dikim. Payîzê? Bû. Nizamê keyf bî werzî tê. Ne werzê xem we nizanim belgê tu wer hin. Hindek we dibêjin bes ez bi xwe dikeme destpêka hemî tiştî. Destpêk. Nîbûne wek. Belê. Beriya buharê bijan. Ez heş payîzê dikem nizanim. Buharê ez xemgîn bim bil'ekis. Xewa te tê buharê. Ne hemî tişt can in ez zanim demekî kurt ew dê çin. Mala wel kî ji rexê Dihokê ye? Her du mala ez behs dikim mala Xesiyê jî û mala babê jî. Vîla vî rexê ye tu xwe girê. Vî rexê? Tu kengî çend mal babê? Hema çi gava min vêt. Yani tu azadî baş. Beyna te û sosyal medyayê çawa ye? Baş e. Ez dijim geleka baş e jî. Pa sosyal medya min ez wek kesayetî bi kar tînim. Bo hejî kerê dixwe ne wek ku karê xwe tê de bînime pêş. Çinku pitiriya karê min ene şê min ew mofe nîne et sosyala da belav bikem. Çinku hin cara diçin milkê hinde kesê dîne. Wek kesayetî hejê kerê min min Rojane xwe belav dike yani ez Yani abîte dergehek ku me wa kontakê kir. Tu zîbzî bersiva diyan ne? Hindî bînim ez bersiv dem hinde bersiv jî gelek dubore ne min evê serê bînerê xwe gêşkem bî kêm bersiva wan hinde ya komenta. Ez çime nav snapê te de. 2023 qoskê te dest pê kir çi mesele? Bû. Ew ma xweşî bû. Mamosta Şirîn ez gelek gelek xweşhal bîm. Gelek spas. Em pîçekî nizîktirî jiyana we bîn. Jiyana we gelek berfireh taybetî jî warê hunerî de. Gelek spas. Gelek spas sax bî bi xêr hatina we jî dikem. We dihûk ron kir. Ev xuya rûn e bes pa. Ya xuya rûn e. Spas sax bî. Her sax. Gelek spas.